Li gorî salnameya perwerdeyê ku Desteya Perwerde û Fêrkirinê ya Rêveberiya Xweser destnîşan kiriye, li dibistanên Reqqa werza duyemîn a sala xwendinê ya 2023 û 2024 an dest pê kir. Li kantona Reqqa werza duyemîn a sala xwendinê ya 2023 û 2024 an dest pê kir û li gorî wê dibistanên seretayî û amadehî deriyên xwe careke din li hember xwendekaran vekirin. Rêveber û mamosteyên dibistanan destnîşan kirin ku dibistan bi temamî ji bo pêşwazîkirina xwendekaran amade ne û mamosteyan ji duho danê sibehê ve dest bi dayîna waneyên zanistî ji xwendekaran re kirine. Di dîroka 28 çileyê de me dest bi werza duyan kir û em hewl didin ku di vê werzê de zanisteke resen û xurt pêşkêşî xwendekaran bikin. Dibistan ji bo pêşwazkirina xwendekaran bi tevahî amade ne û mamosteyan ji duh danê sibehê ve dest bi dersan kirine. Îro dîsa me dest bi wergirtina xwendekaran kir û ya girîngtir me dest bi hînkirina zimanê kurdî ji pêkhateyên ereb û kurd re kir û ev gaveke gelek baş e. Hin xwendekar zû fêr dibin û hin hîn jî di pêvajoya hînbûnê de ne.